Berê vê gav du mesê ma berê dîsa ev arqedaş hatibû fotrafê virê kişandin. Hûn ji xwe nêvî hatibû xwarê nêvî jî mabû. Me gote belediyê ji te re bêjim me dîlekçe da me da walîlixê muxtara hat lê nihêrt û gidiş û gidiş jin gava kes ser me re nehatiye û heta xanîkê me hate xwarê. Elhemdulillah kes tiştek ji kesî nebîye û kir û xiraxir yanî dar şikestin û em jî reviyane derve û xanî qol pîrê hate xwarê. Etkîlê em çi dixwazin? Wala em yardimekê dixwazin, em feqîr in û ez ji qelpê xwe em hêletkirî me nikarim îşekî bikim û xanîkê me hatiye xwarê û ez bêçare mame. Em dixwazin çi bikin? Em dixwazin xanîkê me ji me re xera bikin û me ji me re du ode û salonekê lêkin ez û serî ez û pîreka xwe ne ji xwe re me tê de bistirin.